Partiya Hemîd Şerîf endamê berê yê Parlemanê Kurdistanê li Zaxo dê wergîrim. Wekû Zaxoyiyek bo me behsa serketinên partî biketin li Zaxo sedem çi ne? Berêz Çiya tu bi xêr hatî. Spas ji bo amadebûna te. Bo çî Zaxoyî wesa hej partî dikin? Sedem çi ye? Silav û rêz Kak Abbas. Hêvîdar im pîrozbayî li hemî gelê Kurdistanê kim taybetî kadrên Partî Demokratî Kurdistan. Ev ne tenê yek serketin bû, sê serketinê gelekî mezin me hebûn. Yek ji wan serketina ew bû ku me şiya Em prosa demokrasî bi serkeftiyane bi rê ve bibin. Ew serkeftinî herî mezin e. Çunkî em dameziran damezinê demokrasiyetê bûne li Herêma Kurdistanê û her wisa li Iraqê ji di sala 2005 de Cenabê Serok Barzanî sala 92 de daxwaza hilbijartina kiriye. Em xwe xwedanê prosa demokrasiyetê dizanîn. Ev prosa bi başî rê ve çû. Ew serketinek bû. Serketina duê Ew çalenca yek milyonî bû ku me dengê Partî Demokratî Kurdistan zêdetir ji yek milyon û nêzîkî sed hezara teqrîben gihiştiye nêzîkî heştî hezara. Ew serkeftina duwê bûye. Serkeftina siyê cek her wisa zivirandina wan kota bûye ku pêşwext piştevanî li van kota ku ne li destê sinûrê Herêma Kurdistanê û navçeyên dî de bûne. Ev sê serkeftinê mezin bûne bo xelkê Partî Demokratî Kurdistan. Zaxoyî jî gelek heş Partî Demokratî Kurdistan kin yek di hemî şoreşe de part Zaxoyî yekem bûne. Di şoreşa Îlonê de, şoreşa Gulanê de zêdetirîn şehîdê bin deverê bo Partî Demokratî Kurdistan bûne. Her wisa di şoreşa Avedaniyê de ku yekemîn bîra nafta li Herêma Kurdistanê de li Tawkê li sinûrê bajarê Zaxo bûwe. Zaxo taybetmendiya zêde bo Partî Demokratî Kurdistan heye. Ji bo wê ye ji cenabê Serokê her dem dibêje Zaxo riha min e. Vê carê jî tekîd ser wê rê kir. Em jî gelek heyfxweş in ku em riha cenabê Serokî ne. Zor baş e. Ew dengên partî li Zaxo înayn yanî ew deng dilxwaza Partî Demokratî Kurdistan bûne yan temahiya hewa weke partî di dengên zêdetir e li Zaxo? Em partî yekem in li Zaxo her dem me xwestiye ku dengê xwe zêde bikin. Me dengê xwe bi şêweyekî baş li hemî sinûrên Kurdistanê zêde kirîne. Taybetî jî li Zaxo dengekî baş zêde kirîne. Li timûhê me ne û zêdetir jî înşellah di hilbijartinên bên de em dê dîsan dengê xwe zêdetir kin û dê serkeftinên herî baş bo Partî Demokratîk Kurdistan tomar kin. Baş e kak Çiya, Enî wekû partî hing dê çi ken ji bo Zaxo bo vê çendê ku hiç Zaxoyiyek nemînîtin yanî welaek bo lanekî din yê siyasî yanî hemû Zaxoyî ewên ku mafê dengdanê hebîtin û maf nebîtin û li Zaxo bijîtin wela awan tenê bo partî bîtin çuke Zaxo Badînan kelha zera partiye yê tir serkirdeyên siyasî yên partî dibêjin û cenabê serokî jî hemîşe wesfa Zaxo bi dil û ruhên xwe diketin. Yanî hîn dê çi ken bo Zaxo, çi cûre xizmetguzariyên dîn pêşkêşî xelkê Zaxo ken, Batîfa, dewrûberê Zaxo ken, îdareya serbexwe ya Zaxo ken, bo vê çendê ku yanî wekû tiştekê nawaze lê bêtin, wekû tiştekê taybetmendek, sîfateka taybet hebîtin li Kurdistanê ku Zaxo Hemî dengên wê tenê bulanekî siyasî ye ku ew jî partî ye. Bo îsbata vê axiftinê ew e ku ew dengên bo Partî Demokratîk Kurdistan li 20 sinûrî hatin roj bi roj zêde dikin. Ew ji delîlê hindê ye ku xizmetguzariyeke baş bo vê bajarê hatiye kirine. Programê partiyê de ew bûye ku Zaxo girîngiya taybet hebit, taybetî ev dever ez dê behsê vê deverê kim, deverên dî ji zêdetir tiştê baş hewne. Bo nimûne li kabîna nehê de zêdetirîn xizmetguzarî, zêdetirîn proje li vî sinûrî hatîne kirinê. Li Zaxo pêşwext bajêrekî sinûrî bû, xelkê bi kar îna tenha bo derbasbûn ji Gumrika Îbrahîm Xelîl bo Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Belê nûke ne wisa ye, nûke bûye bajarekî bajarekî geşt û guzarî. Em her tem min ev çendîn cara daxwaz ji berpirsê Zaxo kiriye ku em dê wekû paytextê geşt û guzarî Zaxo dine nasîn û dê înşallah ku xizmetguzarî têne kirine. Ew projeyên ku li kabîna nehê bû yekê ji delîlê serkeftinê bûye bo van dengdane. Kak Çiya, beriya hilbijartinan Yanî hindek layanên siyasî girew. li ser vê yekê dikir, şertanî li ser vê yekê dikir digot partî milyonek dengan di xewnê de jî nabînîtin. Lê niha diyar bû ku partî serû milyonek dengan hînaye. Yanî hatina ev zûre dengan ji bo Partî Demokratî Kurdistan ku teheddaya milyonî kir û bi ser keft, îtir çi karîgeriya xwe heye ji bo Kurdistanê, ji bo derve, ji bo neyarên partî? Kak Abbas nûke em hizbeka milyonî ne. Êdî hesaba milyonî bo me tête kirinê. Ew xelkê ku ev xeyale li serê wan de hebû, xewn hebûne ji bîr kirîne ku me serok û rêberekî heye ku navê wî cinabê ser cinabê Serok Barzanî ye û her dem ew ew tiştên ku ew dibêjit û ew talîmatê ku ew did em cêbecê dikin û her wisa hizbeka 79 salî ku berew heştî saliyê çit emrekî temenî da roj bi roj serkeftin înadiye roj bi roj mezin dibit roj bi roj hecmê wê nav dewletî nav xweyî zêde dibitin ew hizba milyonî êdî nav deverê de taybetî li Herêma Kurdistanê û li Iraqê û li derveyî Iraqê de jik Hizbeka milyonî hesabeka taybet bo Partî Demokratê Kurdistanê tête kirinê. Aha zor baş e. Madem hesab bo Partî Demokratê Kurdistan bihête kirinê, bi nerîna te hizbeka milyonî ku li ser astê Iraqê yekem e û li ser astê cîhanê jî yanî kêm hizbên heyîn di nava welatên xwe de van cûre dengane bi dest bêxin. Yanî dengên wan nagehne dengên partî li gorî rêjeya hawlatiyan û dengderan. Yanî Hizba Milyonî ya Partî Demokratî Kurdistan di sibê rojê de di çi karîgeriya xwe hebîtin di nava Parlemanê Iraqê de ji bo çareserkirina wan gîr û giriftên çend saleyên di navbera Hewlêr û Bexdayê de hene ku foksa partî vê carê li ser cibicîkirina madeyên destûrî bû ew madeyên ku peywendî bi çareserkirina kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê hene. Sengê partiyê wisa bûye ku gorankariyên zêde li deverê kiriye. Her tem em ji bîr nekin ku 2005 Partî Demokratî Kurdistan piştevaniya vê hikûmeta Iraqê kiriye ku hatiye damezirandin. Wî demî ji sengeka xwe hebûye. Bes nûke sengeka milyonî heye û dizanin ku ev yek milyon dengê û zêdetir dê Piştevan bût bo hemû biryarên ku Kurd daxwaz dikin. Bes xelkê me jî gihîşte wê baweriyê ku Kurdistan di destekê emîn de ye. Partî Demokratî Kurdistan dê wan denga bi emanet ve piştevanî li hemî Kurdistanê kir. Ne tenha wan yek milyon kesê ku deng dayîne me. Ji Zaxo heta Xaneqînê di Zaxo di Kurd Partî Demokratî Kurdistan piştevanî ji mafên destûriyên Herêma Kurdistanê bikin. Iraq ne ew Iraqa berî hilbijartina 11 11 bûye. Iraq dê ber ew qonaxeka nû çit, ew ji gorankariyeka sîstema Iraqê de bête kirin bi taybetî di yasayên hilbijartina, şêwazê hilbijartina de. Ev yasa ku tu niha bi kar înitin ne edaletekiya zêde heye. Bo nimûne em nêzîkî yek milyon dengên me teqrîben 29 ta 30 kursiya bi dest ve îna dan. 150 hezar deng li nav Bexdadê de nêzîkî 28 kursiya ne. Ne edaletekiya zêde heye. Em dê dest pê kin ji yasayê hilbijartinê de di madda 140 de mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê pêtîve cêbecê bikin. Êdî ev tişta ku di Êraq bi keyfa xwe mûçe binihêrit, bûdcê binihêritin nayête qebûlkirinê. Em wê mexrûr nabin bi yek milyon deng, em dê yekgirtinê û yekrêziya Kurdistanî gel xwe bîne Bexda û înşela bi yek rêziya hemû Kurda dê destkeftên baş bo Herêma Kurdistanê têt û ew baweriya xelkê daye partî Partî xiyanetê li wan denga naket, partî Kurdistan di destekê emîn da ye vê hilbijartinê de. Kate erkê partî ji hêrê ve yanî quristir bû, girantir bû. Li Zax û ta Xaneqîn yanî partî dê berdewam bîtin ji van cure projeyan taybet di kabîna nehê de. Kak Çiya yanî Serokwezîr Mesûd Barzanî hindek proje cêbecêkirin li vê Herêma Kurdistanê yanî xelkî di xewnê de jî Yanî digot ev projeye cêbecê nabin. Bo nimûne kehreba 24 saetî piştî çendîn salên hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê nûke bûye xwedana kehreba 24 saetî. Mebesta min ev ye hatina ev cûre dengên zor bo partî ser û milyonek deng erkê partî quristir diketin bo qonaxên dahatî hem li Bexda hem li herêmê. Kaka Bas. Ne tenha erkê partiyê qurstir dikit, erkê kadirên partiyê jî qurstir dikit û pêtivî ye em dengê xwe roj bi roj berew zêdekirinê bikin. Ew jî keve ser milên partî kadirên Partî Demokratî Kurdistan. Li kabîna nehê de ku ez xwexa endamê Parlemanê Kurdistanê bûm, yek ji çavdêrên hikûmetê bûm. Ji nêzîk ve min dît ew rêgîriyên ku li cenabê Kak Mesrûr Barzanî hatiye kirinê, her serokwezîreka wezîrekê dî hebûa neşiya tehemul kiriba. Ev hemî rêgirî lê hate kirinê ku ev kabîne sistî bikeve tê de. Heta mûçeyê vê heyva borî ku pêş hilbijartina nehinartin, bîna tesîrê li dengê Partî Demokratî Kurdistan bikin. Belê ew xoragiriya cenabê wî hebûye, cenabê Kak Mesrûr Barzanî hebûye, bûye sebeb ku kadirên mecek bi wê hîmetê û piştevaniya wî bête kirinê ku berdewam bitir ser vê rêyê. Projeyên ronakî, projeyên hejmareyî men, projeyên ku li Zaxo ev kornîşê Zaxo dehan proje bi milyaran dolar li van bajêr re hatine serfkirin. Zaxo heta heta li sinûrê Silêmanî ji Partî Demokratîk Kurdistan proje dayîne dîne. Eger em piştevaniyekî baş di cinabê wî bikîn înşela dê berdewam bit û hemî şêwaza pêtiviyê hemû kadir piştevaniya cinabê wî bike çunkî ew xwe ragiriye li kabîna nehê nîşan me daye me baweriyeka baş heye ku kabîna dehê dê serkeftirî bit ji kabîna nehê de û Ew omêd û me heye. Spas Birêz Çiya Hemî Şerîf, endamê berê yê Parlemana Kurdistanê li Îdareya Serbixwe ya Zaxo digel me de bû. Gelekî spasî ne Wela min viya spasiyekê bike ke eger me cenabê te mecalî bidit. Min viya spasiyeke taybet di vê hilbijartinê de kesekî taybet li Herêma Kurdistanê rolekî taybet hebû di serxistina aramiya vê Kurdistanê û serxistina Taybetî lîsta Partî Demokratê Kurdistan ew cek cenabê Serok Barzanî bûye ku bi wî temenî de 79 salî de bajêr bajêr geriyaye û amûjgariyê û metirsiyê li ser Herêma Kurdistanê nîşa kadirên partî û xelkê Kurdistanê daye ku bawer ke di wî temenî de belkî me ew taqet nebit em hinde tex û çîna bibînin. Spasiyeke taybet bo cenabê Serok Barzanî û pîroz bit bo cenabê wî. Cenabê Serok Barzanî baş ketin û temenê wî dirêj ketin û ji bo me Kurdan bihêlîtin. Her bijît. Kak Çiya spas.